Esselamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ji derê xwe ji we pir û pir hez dikin. Bê xwestina ku belkî heta îro kesî ji we re negotiye ku sira gerdûnê ye, em ji we re eşkere dikin. Ez masteyî didim we. Ji derve xwazin bigêjin Xwedê. Dema ku hûn jî derbixwazin vegihîşin Xwedê, hûn desterast bi Xwedê ve tînkirêtan. Bixwazim ku ev dinya ji bo biberçine. Bixwazim ku hûn bibin Xwediyê hemû çineta. Xwedê ji we hemûyan razî be, em ji dilê xwe ji we pir û pir hez dikin. Darên me yên hêja hûn bi xêr hatin bernameya me ya sobetên Remezanê ya bi Dr. Abdulcabar Boran ve. Di rojekê din a Remezanê de em hem bi we re hem jî bi xocê me yê muhterem birêz Dr. Abdulcabar Boran re bihevbrene. Xocê me yê muhterem hûn bi xêr hatin. Bi xêr û xweşiyanî em ji Xwedê re bêbawî hemd û şikir dikin. Carekê din em bextewariya mezina bi werebûnê dijîn. Em ji we pir û pir hez dikin. Em jî ji we hemûyan pir hez dikin, Xwedê ji we hemûyan razî be, me xweş dî. Em bextewariya parhevebûna bernameyekê tina xweş dijîn. Xwedê ji we razî be. Xwedê ji we jî razî be. Xocê me yê muhterem, mijara me ya îro daweta hevpara pêxemberan. Ev û mexfîrê te. Heger hûn münasib bibînin, em bi pirsa xwe ya yekem dest pê dikin. Di dirêjayiya dîroka mirovahiyê de, hev pêxemberî çima qewmê xwe daweta xwestina ev û mexfîretê kiriye. Bi rastî jî di dirêjahiya dîroka mirovahiyê de ji Adem aleyhisselam heta roja kıyametê daweta Xwedî hetim ev û mexfîreta wî ye. Heger em bixwazin Xwedî hemû gunehên me bibîçe, derek em li pey daweta Xwedî herin. El dawet kîçandina gunehan îfade dike. Em vê yekî di bûyerên hatine jîn de dibînin. Ji ber ku mirov jiyana xwe di nefsî emmarê de derbas dikin, li pey nefsa xwe derin û hinek şaşiyan dikin. Xwedê tê hala ji bo ku ew gune berbaldiyê pozitîv vebzîbirin, wan bi musîbetan imtîhan dike. Êdî ji wan kesên ku bi musîbetan tên imtîhan kirin, hî dersê jê bigirê daweta Xwedê ebûl bike û daweta Resûl ebûl bike. Li korê Enpa bîst û neham Xwedê tê hala hemû gunehên wê dipêşe. Îçandina gunehan ev û girinê îfade dike, lê Xwedê ke ala yê bo zêvirandina van gunehan ber bi fêran ve, tehdit tabîbûna murşîd perst dike. Waye hemû pêsember daweta ber bi Xwedê ve pêk dînin û tiştê ku Xwedê ji bo her kesê ku vê dawetê qebûl dike garantî kiriye, ev bû mexfîret e. Erkes Xwedê gunehên wan dipêçe û her kesî ku bi nimêja haçetê murşîdê xwe ji Xwedê birse murşîd nîşanî wî dide. Tabîbûna murşîd e wêya pêkanîna bûyera mexfiretê carekê din wekû herandina gunehan ber bi xêran ve pêk dî. Ji ber vî yekê hetim qanûniyek e. Mevîdiyek ber bi Xwedê ve heye. Ev û mexfiret ji vê aliyê ve du mijarên pir girîn îfade dikin. Wateya giştê ya efiriyetê, mefiriyetê duçaran ev û kirine, xala herî girîng a wê yekî piştî ku merivên murşîdê xwe ji Xwedê te hala pisî, gêiştina wê murşîdî li ber wê çoktanîn û toba kirine. Heger ev tobe pêk we, xwedîkunehên wî kesî vediguherîne xêra. Dema ku mirov karet tobayê bike, ew deme ku mirov tîle saf e. Ji ber vê yekê heta kıyametê di her demî de Resûlên Xwedê wê hetim mirovan dawetî nefîretê bikin. Resûlê Xwedê savê Xwedê lê bin dibêje her kes dikwane xeletî be. Yên herî sêlda ji nav seletkarin ewin ku tobe dikin. Teşyar bin nebêjin ez ê paşê tobe bikim, di îmê Xwedî nexapin. Ez tobeya xwe pêk bînin. Xwedê ji we razî be. Xwedê ji we jî razî be.
Xocê min ên hêja feqet di navbera tobeya kom xwe bi xwe dikin û tobeya ku li ber mûşî tê kirin de çi ye? Berê heger em pisê carekê din dubare bikin derka di navbera tobeya xwe bi xwe û tobeya li ber mûşîk nîmet û îsanên ku Xwedê didene. Ji aliyê nîmetên ku Xwedê deme de derka navbera tobeya li ber mûşîk û tobeya xwe dixwe. Ji aniyê me cintir be cudariyekî pir mezin heye. Wê gava ku em ber mûşîk tobe dikin rûyê îmamê serdemî tê sesê me û dicît dibe. Li gorî mûmîn pas da. Lê gava mirov di serê xwe tobe dike ew rû nayê û biçî nabe. Dema em li ber mûşîk tobe dikin li gorî firkanên heftiyan guneh vedwarin hêya. Lê gava em xwe tobe dikin benoka herin fêra. Dema em li ber mûşîk tobe dikin li gorî mücadele bîst û duan Xwedê îmanê te tev de dinivîse. Dê di tobeya bi tena serê xwe de îman deyê nivîsandin. Di tobeya li ber mûşîk de roj laş derdkeve ol digî ji siratî mustaqîmê nebersîûne. Lê di tobeya xwe bi xwe de rû ji las nakete. Di tobeya li ber mûşîk de zikir dikeve dewrî. Gava em zikir dikin du çot nû tesbîh dikin tîn lê di tobeya bi serê xwe de nû nayî. Di tobeya li ber mûşîk de dêdebûna dereceyan ji bir û pêvê yek bi hev se de lê di tobeya bi serê xwe de em yek bi te kezend dikin. Di tobeya li ber mûşîk de îradê bekawet dibe lê diyatin de îrode bekawet nabe. Îjar dêrek cidakîn mezin di navbera wan de hene. Mirov xwe bi xwe şi xwedêra tobe dikin. Dibêjin bepê me filan gunehê me ev bike. Henge badî talam xwaze ev dikî. Heger nexwazê ev nakê. Garantiya Xwedê tune ye. Carî tune ye. Er tobe nen tobeya xelasî ye. Lê tobeya ku wî mirovekî ji tariyên cehennemê bigihîne ronayîn cennetê tobeya li ber mûşîk de. Bi tobeya li ber mûşîk re ji bo wî kesî rûpeleke nû vedibe. Hemû gunehên wî kesî vedigerin fêra. Ew kes di benbûnî û îman di dilê wî de tîne nîsandin. Ew kes ji deweletê xelas dibe. Dikeve ser vê ya hîdayetê Xwedê ji we razî be. Xwedê ji we jî razî be xocê minîn gisterem. Dersa zikiriya ku piştî tobeyê tê dayîn ma dibe asteng ku dilê paqijbûyî carekê din reş bibe. Dersa zikeriya ku piştî tobeyê tê dayîn ma dibe asteng ku dilê paqijbûyî carekê din reş bibe. Erê dest dê dike kulî Teala. Hemû formülên ku ji bo bextewariya me hewcene tesnîmî destnîmekirine. Heger em bixwazin bextewar bibin gerek em zikir bikin. Lê ji bo ku zikir li me tesîr bike dekas. Tertez lazim e em bikevin nav şerekî li dijî nersafwe û nêbîne safa re şev bikin. Mücahede û riyazet wê bime wastayên me yên binyehîn. Ya aîdî me tenî neyeteke ew jî fazdana gihîştina Xwedê ye. Yên din aîdî Xwedê ye. Xwedê wî di nedewkartinî mezin dike. Wî me bigihînin mürşîdê me û her tim wî berdewam bikin. Tema em zikir bikin em ê bibin Xwedî taybetmendiya ku paqijkirina nefsê pêkan dike. O zikata Xwedê du cot nû tê. Yê jî refmetê. Yê bin jî selawatê. Rehmet û fêz de. Rehmet xelkir e, fêz û ditin de mayîn de ne. Selawat jî kirêtir e. O gava ji dil bixwaze bigihîje. Kesê ku bûye Xwediyê heft firkanan gava dest bi zikirê dike te fêz cotek nû tê. Fazil nikarin bikevin dil çêkî peyva îmanê nehatiye nivîsandin lê rehmet de herkevxindir û bi wê rehmetê mirov dibe Xwedî hûşû. Kesê Xwediyê kuşê gava nimêja haçetê bike û murştê xwe ji Xwedê bikiste Xwedê mürşid nîşanî wî dide. Olbê tobeya li ber mürşîd de gava em dest bi zikirê dikin ez zikir teskiya nesê pê bîne. Bê tabî bûna mürşid du kes nikare ne safa teskiya bike. Waye bê mürşid rû nadî ji Xwedê Rahman sî û sê. Bê mürşîd belena bizîkî ji ev bûniya şêpan xelas nabe nav sî û şeş.
Dê mürşid ne sınayı pakışkırın. Nur bistüye. O bê mürşid irade bakavut nabet bakarate seduk beyinci o hep. İjar dibîn ku takas û takas dîkatina heça teslimiyetê bi tabî bûna mürşidê me ve gerîdayî ye. Xwedê ji we an dibe. Xwedê ji wê jî bêdawî razî be xocê minî muxterem. Me li ser mijara xwe de ji gelê xwe pirs kirin. Eger hûn münasib bibînin, em dixwazin vê vîdyoyê bi we û temaşevanên xwe re parve bikin. Xwedê Teala ji hemû ev û karan bixêrtir e. û yên ku gunehên herî mezin kirine jî, heger rojekê bixwazin bigîjin Xwedê Teala soz daye ku wê gunehên wan ev bike. Dema em dibêjin xwestina gihîştina Xwedê hûn çi fêm dikin. Xwişka min, pêşî em terîmeya şehadetê tînin. Paşê em nimêj dikin, rojî dikirin, ji xwe em derewan nakin. Em karê qenc dikin, xîran dikin. Yanî em tiştên wisa baş dikin, tiştên xirab nakin. Ji xwe, Xwedayê mezin, pêxemberê me efûkar e. Tu bi rastî berê xwe bidî Xwedê te efû dike, piştî ku tu di rêya rastî herî Xwedayê mezin te dixwaz efû dike. Xapê me her kesî bike ji wanên ku şikir dikin. Be maqala giştina bi Xwedê tê kirin. Li şertên îrayîn de ez vê yekê nabînim. Yanî dema gerek mirov bibe ji evdên ku şikir dikin. Mixabin ji wanên me bi piranî qesin yani. Di bindîn de ne hinek tiştan digerin. Ji ber ku nizanin bigihîjin, tiştên wisa xweş û şikir bikin. Teqet divê em wekî netewekî misilman bi rengekî pir xweş qîmeta wê bizanibin û şikir bikin. Wekî nimêjkirinê, îbadetkirinê û duakirinê. Xocê minî muxterem, di hevpêvîna me de mêvanekî me got, piştî ku tu di rêya rast de herî Xwedayê mezin te efû dike. Li gorî Qur'ana Kerîm rêya rast çi ye? Berê li gorî Qur'ana Kerîmê ya rast sirak-î misvak me korû digihîne Xwedê. Biraftî jî di nîsa sed û heftê û pêncan de yên ku bi Xwedê îman kînin û daxwaza hembestîna wê dikin. Xwedê wê wan têxine fazl û rehmeteke ji cem xwe û wî wan bigîne siratî mustaqîma ku digihîne wî. Îşa ev siratî mustaqîma ku digihîne Xwedê vêya rasta Xwedê ye. Hîdayet nelî ye, hîdayet li ser beriyê gîştina rûh ba Xwedê ye. Alî îman heftê û sê. Hîdayet gîştina Xwedê ye. Bepara sed û bîst. Gîştina Xwedê heye ha ew hîdayet e. Îjar gîştina rûh ba Xwedê li ser vê yekî çê dibe. Ev rê vêya îrşadî ye. Ev rê rêya hîdayetê ye ku digihîne Xwedê. Ev rê siratül mustaqîm e. Hûn çi navî lê dikin bikin? Rêya rast, rêya ku rohên mirov digihîne Xwedê. Helbet, heger hûn ji mirovên din bipirsin li gorî her kesî de ya rast maneyek cuda kazanç dike. Li gorî matematik maneke rêya rast de ya herî kena di navbera du noqandê ye. Li gorî Xwedê berfê şeytanî de ya rav kirema medîtasyona tranzandol e. Kena seher û her wetî din. Îcar tu ya rast o esî çi ye? Dema em dibêjin vê ye meşgurin bestekê bidinê. Gelûrî me dibe ku lê waye bersivabî di nîsa sed û heftê û bencan de hatiye dayîn siratî mustaqîm. Êgê rast e lê rêyek wisa ku di Qur'ana Kerîm de hatî yarkirin. Ew rêyê ku ruhê mirovan beriya mirîme û bistîmirinê digihîna Xwedê. Hîdayet bi xwe şifa gehîştina Xwedê ye. Lê di ermen dînî yên şaşên hatine hêngtirîn de ji hîdayetê re jî dibêjin rêya rast li siratî mustaqîmê re jî dibêjin rêya rast lêbelî sirat tire ye. Mustaqîm jî rêya ku li ser îstîkametê ye. Hîdayet jî li ser vê rêyê di jiyana dinyayê de gehîştina rûh ba Xwedê ye. Di helîseke ku ji Îbn Mesûd hatiye rîwayetkirin de Resûlê Xwedê li ser erdê hetikê rast fêz bike û dibêje ev rêya Xwedê. Lê li rast û çepî wê hetên dê jî fêz dike ez jî rêyim din e. Li ser her yekî ji wan şeytanên ku mirovan be bi şaşiyê ve dawet dikin hene. Îcar ji aliyekî ba siratî mustaqîma ku digihîne Xwedê ew rêya rast e. Ji aliyê din be jî jeyên aîdî bîrkeyan hene ku mirov ji vê siratên mustaqîmê etine. Li ser her yek ji wan duên aîdî firpêyan. Şeytanên ku ber bi şaşiyê ve dawet dikin hene. Mînakî yek ji wan ev e. Dibêjin hîdayet jî û siratên mustaqîm jî rêya rast bin. Dilbenî hîdayet nerê ye? Ew e ku mirov di ser siratî mustaqîmê bîna lirokê
hidayet bir jî û te jiyana dinyayê de bigihîje Xwedê. Hadê ji we razî be. Xwedê ji we re jî razî be. Rojê minî hêja li ser mijara me de hevpêvînek me ya din jî heye. Heger hûn münasib bibînin, em dixwazin vê vîdyoyê jî parve bikin. Hemû pêxemberên Xwedê mirov ber bi ev û mexfiretê ve dawet kirine. û kî ku li vê dawetê guhdar kiribe û tabî murşîdê xwe bûbe, bi nehêng wî veguherîne xêran. Yanî gihîştinê mexfiretê murşîd ji bo we çi îfade dike? Wek mirşîd, ez Mewlana pir wek mînak ji xwe re digirim. Mürşîd ji bo min yanî bawerkirina bi Xwedê ye, xwespartina Xwedê ye. Ji xwe ji xeynî Xwedayê mezin tu kes tune ye, ji xeynî wî tu îla tune ne. Xwedê heye, pêxemberê me jî elçî wî ye. Em bi pêxemberan bawer dikin, em bi pêxemberên Xwedê bawer dikin. Belê ew yanî wiha ji xwe tiştekî cuda ne em yanî. Em mirovin, ew ewliya û kesên gihîştî ne. Îşar gelo di vê dewrê de jî ewliya û murşîdên ku dijîn hene. Ez qet bawer nakim. Hene, teqez hene, kalên me gava diçûn şer, digotin bi rastî min ev ji kalê xwe yê hecî bihîstiye. Digo şaşik, yên bi şaşik digo li ber me bûm, digo bûm wekî mertal ji me re. Yanî çêbiye, teqez çêbiye. Şer beriya bi salan bûm, beriya bi gelek salan. Kalê min ji xwe di çend saliya xwe de mir mîsa. Yanî min ev be eşkerehî bihîst, di zarokatiya xwe de ji kalê xwe bihîst. Dibe ku ewliya û kesên gihîştî hebin, di qata Xwedê de cihên wan pir bilind in. Wisa ye yanî heger tu ji dil bawer bikî her tişt dikare bibe. Di reportaja me de mêvanekî me derbarê murşîd de got ku em dibin mirov ew ewliya û kesên gihîştî ne. Tiştê ku ewliya ji mirovên din cuda dike çi ye? Ewliya ev kes e ku dema jiyana dinyayê tî jî di 12 îsanan pabî murşîdê xwe dibe û pişte di ser siratê misbakimê re bi sêrê silûkî rûyê xwe digihîne Xwedî. Herkes wisa zan dike ku ewliyatî qonaqekî wisa ye, ku ew bi xwe nikarin bigihîjînê û ji bo mirovan jî gihîştina wî nemimkûn e, yan jî li her dewlê de tenê parayek an du kesan e. Lêbelê bûyîna ewliyayê Xwedê, meqamekî wisa ye ku Xwedê xwestiye her kesî bigihînê û gihîştina wê jî pir lihet e. Kî ye ewliyayê Xwedê? Yên ku gihîştin ev Xwedê, kî ye ewliyayê Xwedê? Yên ku beriya bigihînê, xwestina bigihîjin Xwedê. Îja hem kesê ku rûhiya xwe bigihîne Xwedê, welîya Xwedê ye. Her kesê ku di Xwedê re bigihîje, Xwedê tehez rûyê wî digihîne xwe, îjar ji welîbûyînê de hettir du tişt tune ye. Heger em bixwazin bibin dostê Xwedê, hewceyên tevtez bixwazin bigihîjin Xwedî. Heger bi dilê kesî baxwaztir de ev fastin hede, Xwedê rûyê wî digihîne xwe û piştî rû gihîşt, Xwedê ew dibe ewliyaya Xwedê yê gihîştî. Heger hûn nafadin bigihîjin Xwedê, lê hûn ji Xwedê Teala ewliyatiyê bixwazin. Bi vî rengî, Xwedê Teala ji bo wan xwestekên we yên di vî mijarê de tu besivekî nade. Pêşî em mecbûrin ku tiştê dike li ser me em bikin. Jî bixwaze bigihîje Xwedê, xwade bigihîje Xwedî û bibe ewliya ji wê kara ku dixwaze û pêbe hemû alîkariyên Xwedê tên. Yanî em ê armanca hevbijêrin, em dixwazin bidin dostê Xwedê. Xwedî Teala jî di kur wana kerîn de soz daye, ye xwade bidîje, ez ê rûyê wî bikînim xwe. Ayeta 13 Sûreya Şûrayê. Ne tenê de Şûra 13 di Sûreya Yûnus ayetên 6 û 6 û 6 û 6 û 4 de jî Xwedî Teala qala ewliyayên gîştî dike. Bêguman ji ewliyayên Xwedê re ji dostên wî re tişt tune ye, ew mezûn nabin. Ji weliyên Xwedî re tişt tune ye, ew xemgîn nabin, di navbera wan de çi heye? Xwedê dilê wan te hestkirinê de kiriye ye. Ew ewin ku ji bo Xwedê ji hev hez dikin. Ew gune amen û beriya mirinê xwestine bigihîjin Xwedê û bûne xerîkek wa. Ji bo wan di dinyayê de jî û di axiretê de jî miskînî hene. Maye ev derzir azîm e, yanî rizgariya herî mezin e. Rastî jî di ayeta 205 û 7 Sûreya Bakara de welî Teala wisa ferman dike. Xwedî dostê wan e ku bûne amen û. Wan îzilmî de tesennûrê. Lê kafir dostên tagût in. Ew wan ji nûrê dibe ber bi zilmetê ve. Yên ku misteyaferî û kolîta şer in.
ewn poja aliya fadê bit. Ji zilmetî ber bi nûyê hatine derxistin, yên ku mateya şer û kilîta fêrîne, ew jî dostên tagutin. Ew jî mirovên şinûyê ber bi zilmetê ve dibin. Padê ji we razî be. Xwedê ji we jî bi bêdawî razî be xwecêmînî muxterem. Pirseke me ya bi vîdyoyî heye ku temaşevanekî me ji me re şandiye. Heger hûn münasib bibînin, em bi hev re temaşe bikin. Paşê em bersiva wê ji we bixwazin. Assalamu alaikum ve rahmetullah ve berekatuhu xocêmînî muxterem. Wê pirseke min hebe îşellah. Pirsa hevalekî min ê nêzik e. Dibêje min tobe kir lê min li ber xwe neda û aynî gumehî careke din kir. Lê li Xwedê Teala min af dike. Heger hûn bersiv bidin ez ê kêfxweş bibim. Assalamu alaikum ve rahmetullah ve berekatuhu. Temaşevanekî me. Min tobe kir lê min sebir nekir, min dîsa ênî gunehî kir. Di pirse gelo Xwedê vê min efu bike. Hûn divê min jarê de çi ferman dikin? Min tevbe kir, bi rastiyê Mevlana dibêje ku a kur tevbe dike, leymet sertin tevbeya fera dike. Heta ku di dilê manewiya nesî de afet hebin û heta ku şeytan tesîrê diban afetan dike. Muvkale her gav tevbeya xwe xerab kî. Wekî den dîsa mawmana dibêje. Apin befeke nes kole îman jî şivan e. Waye wekî ku nehatê dîtin eger şivan nebikawet be. Yani zikir makeye û nebikawet be kir hertin befê dixwe. Îjal feger em nexwazim kur belkî bi xwe derê tefez îman were xwedî kirin. Yani divê mî bi berdewamî zikir bike. Gawa zikir bike, bûro ber bêyî ku êrişî hev bikin dikarin bi heve bijî. Heger em nexwazin tevbe fera bibe. Divê em rûyê xwe teslîm bikin lê ev têrê nake. Gerek em bedena fîzîkî teslîm bikin er jî têrî nake. Divê em nesê jî teslîm bikin. Lê tenê tevbeya nesûyê ku carekê din hecîdayî bi tevbeyekê din namîne. Xwedê Teala di ayeta heştan a Sûreya Terîmê de wisa ferman dike. Derê yên ku bûne amenûyên ku xwestine bigêjin Xwedê li tevbeyeke nesû ji Xwedê re tevbe bikin. Hîvî dikim ku rêbê we bunehîn we bipîçe we têfe naw çinetên ku di binê wan de çend herkin. Wê rojê Xwedê nebiyan û yên ku aman mesûl nake. Nûra wan li pêşiya wan û rastê wan baz didin. Tu bêjin, Rebî me nûra me temam bike. Waye hûn dibînin eger em biavazin bikevin nav tesewwupê belê bi rastî jî me besbar ji tevbeyê. Daîma sozekê ji Xwedê ve ye ku nûrokcarekê din wan şaşiyan dûware neke. Lê gerek em bizanibin ketina tesewwufê yanî hînbûna jîna tevahiya Kur'anê mirov ji neşikê de ji şaşiyan qut nake. Tu diyetan wê 70 salan berdewam bikin mirov wê ji aliyekî ve fedenc bike û ji aliyê din ve wenda bike. Tu kes li tenê ji ber ku ketiye tesewwufê nabe kesekî ku tu carî şaşiyan nake. Faktora ku şaşiyên me çêbikê afetên di nesa me de ne. Dûyî saziya ku navê wê zikir e em ê bi salan bixebitin da ku afetên nesa me tune bibin. Petolçengî heta wê kawa ku em digihîjin zeteyê daîmî. Piştî zikirê daîmî êdî berdewamiya gunehan nabe got mijar. Te dîsekê şeref te dibêje hega we guneh nekira Xwedê wê wele bikira û di şûna we eddîn û sebafan de ku guneh dikin û li pey wî tevbe dikin. Xwedê ji we razî be. Xwedê ji we jî razî be. Di li ser mijara me de hevpêvînek me ya zikakê ya din jî heye. Heger hûn münasib bibînin, em dixwazin vê vîdyoyê jî we şînin. Xwedê Teala di Qur'ana Kerîm de îfadeyeke pir eşkere bi kar aniye û ji bo efûkirina şaşiyên me ferman kiriye ku em bi zikirê ji Xwedê daxwaz bikin. Li gorî we girîngiya zikirê çi ye? Allahümme selli ala seyyidina Muhammed. Tu yê zikir bikî, Xwedê dê efu bike, Xwedê dê efu bike. Heger tu neçî cem Xwedê û di rêya wî de nemeşîn ma Xwedê efu dike. Nake. Xwedê efu bike, bida Xwedayê mezî û Rebê me gunehên me efu bike. Di Kur'ana Kerîm de dema behsa zikirê tê kirin, tê gotin Xwedeyeke ji bilî wî tu neftinene. Ez bawer dikim ku gerek ev were zikir kirin. Yani di Kur'ana Kerîm de wisa ye. Madem elif hefa yekem a alfabeya Qur'ana me ye. Zikirkirina Xwedê tiştekî pir xweş e. Zikirkirina Xwedê, duakirina ji bo Xwedê ye, efûkirina gunehan e yanî tiştên wisan e. Xwedê Teala di ayeta çil û pêncan a Sûreya Enkebût de dibêje. Yanî zikirkirina Xwedê îbadeta herî mezin e. Li gorî we di kesekî ku hevtim Allah, Allah dibêje û di derdora wî de çi diguhere.
Nîna kevçê şişir derketî, dibes bî û paqij mirovan yanî. Gava tu tiştekî bikî û wê wekî wezîfeyekî bizanibî, înşallah deriyên cennetê ji me re vedibin. Çend cüreyên zikrê hene? Tu ê hemûyan bi dorê bikişînî, Xwedê ev dike. Cenabê Allah Xwedê mezin e. Keça min, piştî ku tu di rêya Xwedê de herî, Xwedê ev dike, lê heger tu di rêya wî de nerî û bikevî rêyekê din hinekî zehmet e. Di reportaja me de mêvanekî me di mijara zikrê de got gava em wê wekî wezîfeyekî bizanibin deriyên cinnetê ji me re vedibin. Gelo wezîfeya zikrê ya ku deriyên cinnetê ji me re vedike çawa tê kirin? Wezîfeya zikrê ya ku deriyên cinnetê ji me re vedike teqas bi tabîbûna murşîdê me pêk tê. Heger mirovekî ku ji dil bixwaze bigihîje û zikir bike, zikrê wî di saya wê rehmeta ku digihîje dilê wî, wî digihîne xuşê. Îrxuşê wî de dir tiştekî awanak e. Lê heger kesek bi dwazde îsanan tabî murşîdê ha bibe, wê demê ev tabîbûn hep şertên dil û hep nîmetan ji bo wî peyda dike. Waye haq şertên dil dihêlin ku ew kes dest bi paqijkirina nefsê bike, destiya nefsê û tasfiyeya wê dibe zikirê pêk dî. Zikira hindik zikrekî 3 saatê, zikira pir zikrekî li ser 12 saatan e. Zikirê daîmî, zikrekî 24 saatî ye. Xwedê Teala dixwaze ku em hemû di astîn herî bilind de bextewar bin. Ew bedela ku divê em dinin da ku em hîşayî bî armancî bin, zikir e. Pîvan her tim li ser zikirê ne, teslîmiyet bê zikir bi to awayî û bi tu tiştî negin gazir. Her teslîmiyet me digihîne cinnetên bilindtir. Zikir şî fêk e ku bi dubarekirina navê Xwedê wekî Allah alafî holî. Zikirkirina bi deng yan bêdeng yan ji bi dengî hundirê xwe wekî Allah Allah Allah. Hemû dikata Xwedî de derbasdarin. Bez e ku em bibin ji wan kesên ku ji Xwedê hez dikin. Xwedê ji we razî be. Xwedê ji we jî razî be xweçêmînî muxterem. Dîsa pişteke me ya vîdyoyî heye ku temaşevanekî me ji me re şandiye. Heger hûn münasib bibînin, em ê bi hev re temaşe bikin. Esselamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatuhu hocamê muhterem. Bi hurmet û hesret destên we yên pîroz maç dikim. Eger hûn münasib bibînin, ez dixwazim pirseke pêşkêş bikim înşallah. Gelo tobeya mirovekî ku eniya wî sekde nedîtiye, di meha Remezanê de tê qebûl kirin, Xwedê ji we razî be. Esselamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatuhu. Em ji dil ji we pir û pir hez dikin. Heger em pirsa temaşevanê xwe dubare bikin, gelo tobeya mirovekî ku eniya wî sekde nedîtiye, di meha Remezanê de tê qebûl kirin. Mînakeke ku Resulullah slavê Xwedî lê min daye hêl. Mirovekî ku qatilê not û ne kesan e, ji ber ku ji dil westiye bigihîje û ji ber ku niyet ji emel bilindtir e. Tedî ku tu emelê wî ji bo cinnetê tune jî dere cinnetê. Ez ji bo her yek ji me dibêjim bertewerî, hekê her kesî ye. Em ji wekî me û hatin afram, teqî me jî heye ku em bertewar bin. Em Xwedî kîjan gunehan bil jî kenê xwestmek ji bo evokirina hemû gunehan bes e. Heger fêlin me ji gunehên me zêdetir bin wê demê em dikevin cinneta Xwedî. Kenê xwestinek sê pêv xwestina gihîştina Xwedî. Xwedî Teala garantî dide dibêje, tu yê bixwaze bigîrîjî min, karê ku tu yê bikî tenê eqas e. Dibêje, ez ê gunehên te bipêçim. Mamûz îniyekê mezintir heye. Îşar ê gunehkarê ku gunehên wî pirin, yê ku êdî hêviya efokirinê nake, birayê min ê bêgî wî yê ku di gunehan de sînor derbas kiriye. Ev fitaba min ji bo te ye. Tu yê ku mirov kuştiye, tu yê ku her sociyê hatiye bîra te kiriye. Tu yê ku di girtîgehan de mayî û hîn jî li welî, wayê ez pamiş te re dibêjim. Dirayê min ez bang li te dikim, tu yê ku hêviya xwe ji axetê biriye û dibêjî êdî li ser û yê dinyayê ti tişt nikare mengezgar bike. Ji bo helasbûna te ez ê dibêjim niha muxatabê min tu yî. Dê dekes xelas dibî, ke tu yê daxwazekî bikî, tu yê bi tenê pasteyeke seyî li xwalê Teala bidî. Carekê din dubare dikim, wê neyê te her siben jî. Nifteyek heye ku Xwedî soz daye ku bo wê her kesî bi awayekî tekdes efo bike. Heke tu wî îfadeyê bikar bînî, gunehên te çi dibin bila bibin.
توی تکز شالی خودی و بی افو کرن و ایفادیان مولانا ولی تو چه دبی به بعدی سواره چه کافر بی چه مجلسی بی چه بود برس بی درگاه ندر و حپی گویتیه هنگام تستد جاری توبه و خلق بلبجی تساوره خودی جوه عازیبه خودی جوه رازی به خوجه می مخترم ام هاتن داویا برنامه که خویادن جبوان آگاهیم بقیمت ام پرس باسیا و دکن و گوتین داوی دیسا جوره ده هیلن ام بیداوی جوادیره هم دو شکر دکن هاتن داویا صحبت کردن آرمزانی دخوازن که ده برنامه کادنده به هبه رحمت فاز السلاوات خوشکین خودی لسرما همویان به ام جدنی خواه پل و پل جوه هز دکن الفاتحه مس سلاوات تماشاوان و گهدارین میین هیجا به داخوازا کو ام سبه ده اینی ساعتی ده برنامه صحبتین و مزانیین به دکتر عبدالجبار بوران و بجبن خودی جوه همویان رازی به السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جدری خواه جوا پرو پر هز دکن بیف خواستنا کو بلکی حتا ایرو کسی جواره نگوتیه کو سرا گردونیه ام جواره اشکره دکن از مستی ددم ور جدر بخوازن بگیشن فادی تما که هون جدر بخوازن بگیشن فادی هون دستراست بخوادی و تین کریتان بخوازم که دنیا جبو ببرچنه بخوازم که هون ببن فادی همو چنه تا فادی جوا همو انوازی به ام جدر یخواه جوا درو پرست دکن